Bi helkeftina sê salvegera pakrewan Nisredîn Birhik û li ser vexwendina Rêxistina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya Liqê Dihok, ev bîranîn li Kampa Faydê hat lidarxistin. Bi amadebûna hejmarek ji dost û hevalên Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û partiyên siyasî Kurdî û binemala pakrewan Nisredîn Birhik û li dibistana Kampa Faydê demhijmêr sisê pişî nîvro aheng pişî seknek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewanan bavê netewa Kurd Mistefa Barzanî û Îdrîsê Herdemsax bi gotina Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya dest pê kir û herwiha gotina Partiya Yekîtî û çendîn helbestên li ser pakrewanan û pêşmergên Kurdistanê. Yanî mêr bû. Ji dijminê xwe re tirsiha. Sing sing çiwana. Û ji bavê me yekî rast bû. Û înşala hêviya me Kurdistana mezin çêbê ser destê va pêşmergeyê. Go kula bavê me ya mezin go pêşmergî çêbûn û elhemdulillah niha ez mizgîniyê dimê go 5000 pêşmerge Hazir bûne û înşala hêviya me Xwedê ya me gihine Kurdistana xwe ya mezin bi destê wan e. Em îro li vir hazir bûne ji bo sê sal, sê sala vekeriya bîranîna Nisredîn Birhik Bavê Ela, yek ji wa kesê bi rastî ku di ber dîfaek baş di ber qediya kurdî de kir, di ber miletê kurd de dîfaeke gelek baş bi rastî di ber de kiriye. Însanekî xwedî gotina heq bû, însanekî bi rastî Dîfaeke muştemî di ber qediya kurdî de û di ber nehcê Mistefayê Barzanî ê Xalid li wir de cî kare bi rastî dîfaeke baş muştemî di ber de kir û di ber wê riyê de û di ber wê qediya kurdî de jî kêm mixabin hate weke gotî. Di ber di ber wê qediya hinakê de jî kê şehîd bû. Ez îro dibêjim ew kesên dixwestin kuştina Nesredîn Birhik, raman û rêbazê Kurdis Barzanî li Sûriya winda kin, îro ne Nesredînekî tenê heye, îro hezara Nesredîn Birhik hene. Ew raman û ew rêbaz Ti caran nabin dilê me de yê her sax bin û her sax yê her mînin û her bijî Kurdistan û her bijî Peşmerge û her bijî Barzanî Nemir û Mesûd Barzanî silav. Pakrewan Nisredîn Birhik beriya sê sala li Rojavayê Kurdistanê li ser destê hijmarek dest bi qirêj çû ber dilovaniya Xwedê û bi rêwresmek mezin termê vî pakrewanîn ji parêzgeha Helebê hat veguhestin û li gundê Kevrê Dena yê bi ser bajarê Çilaxa ve hat binaxkirin. Cemîl Osê, Ark, Kampa Faydê.